Belê temaşevanên birêz li ser encamdana civînek taybet derbarî Sûriyê li Washington vê babetê li gel mêvanê xwe Hewa Se'dûn hevrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve û Diplomasî yê Bereya Aştî û Azadiyê ji Almanya tevî li me dibe. Birêz Hewas hevdema te baş be. Ji ber çi vê carê Amerîka hevqas welat, welatê erebî, herêmî û Ewropî kom kirin û ev civîn derbarî Sûriyê encam dan? Kerem bikin. Silav û rêz dem baş. Bêguman ev civat ne civata yekem e, civat di duê kanûna yekê de li Belcîka civatekî eynî vê civatê hatibû darxistin û ji berî niha hinek welat bin seha navê hevalbendên miletê Sûrî civînên wek vê dikirin lê belkî vê civatê de hinek welat lê zêde bûn yanî û hinek welat bi rastî em bêjin Ewropa mesela nimûne ji berê Îtalya bi civatên wê ko kombûna hevalbendên miletê Sûrî nav li xwe dikirin, li civata Viyêna hazir bû, Nerwij ne hazir bû. Vê carê meselen yan ya Brûksel de jî Nerwij niha hazir e, Îtalya wek dibêje ne hazir e. Ji berê Iraq tune bû li hundirê va civata de, niha Iraq wek hazirbûna wê li hundirê va civata de. Yanî ez dixwazim bêjim ev civat ne civateke Yanî bi istisnaî bo hat dayîn, civata li Brûksel çêbû di duê Baş e, tu dibêje yanî ev ne yekem birêz tu dibêje ev ne yekem civîne derbarî Sûriyê tê encamdan li çendîn welat civîn derbarî Sûriyê hatiye encamdan. Lê dixwazim yanî ji te bizanibim ji ber çi di vê demê de bi taybetî Amerîka hevqas xelk kom kirin û rewşa Sûriyê gotûbêj kirin. Çi îstratejiyet û siyaseta Amerîka de hatiye guhertin heta ku di vê demê bi taybetî ev civîn hat lidarxistin? Ji xwe ez wê dibêjim yanî eynî ev grûp di duê kanûna yekê de ev civat li Brûksel çêkirin û hingê îtîfaq çêbû û pîlan hat pîlankirin ev civat Wek do duê Adarê li Washington çêbê û ew civat hat darxistin. Lê demê darxistina civatê de belkî zerfek bi rastî awirte hebû. Ew bûyerê dibin li Ukrayna ji berî wê em dizanin biryara Cimiya Umûmî a hatibû standin derbarê Ukrayna de sekinandina Bêhtirî 140 welata biryara bin seha biryara em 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 yek bin ji bo aşîtiyê biryar karî bistênin ser mesela sekinandina şer û her wiha derbasbûna arîkariyê û serweriya Ukrayna. Ew hinekî belkî Çavnêr giştî û her wiha kesên siyasî lê dinerê bandora tiştê li Ukrayna çêbe wê çiqasê tesîrê li ser mesela Sûrî bike. Lê ez tekîd dikim ev civat ji berê pîlankirî bû. Li vê civatê de munaqeşa di naveroka daxuyaniya wan ez dibêjim belkî giring e em ser wê bisekinin her xalek li hundirê naverokê de hatî. Yanî mesela sereke tekîd ser cîcîkirina biryara 22 54 pêşveçûnê komîta distûrî mesela derbasbûna arîkariya bi rastî ev xal ne tim yanî heta daxuyaniyê wayî derbas bûyî de jî ev xale tim ev grûp te tekeziyê ser dike û çareser dike. Lê ew mesela gav gav weke Siyaseta gav gav ya Geir Pederson daye pêş û heta niha bi rastî navaroka siyaseta gav gav di gelek aliya de ne zelal e wek kaxetek nivîsî Geir Pederson nedaye ne destê opozîsyonê. Ez nizanim yanî bi rejîmê re wê bi çi rengî yan hevalbendê wê re ew kaxet munaqeşe kiribê yan heta va welatê dibînê lê kaxetekî Kêmayî ez dizanim opozîsyon wek desteya danûstandinê kaxetek zelal ew proja dibêje gav bi gav nehatiye xuyakirin nisbetî wê. Ji ber wê yekê ji ber wê sedemê jî opozîsyonê bêhtirê xwe ew siyaseta gav bi gav dibêje em qebûl nakin ne heta wekî dibêje em bizanin navaroka wê çi ye û çi siyaseta gavî gav bi gav dûrî Biryarên navdewletî ê sereke derbarê Sûrî de hatî standin, em ê ne pêre bin bêguman, bi taybet qonaxa veguhêz. Vê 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 taybetmendiya wê hebe. Bi rastî ev ev çîroka gav gav dîsa tekîd hatiye kirin vê daxuyaniyê de ew hinek metirsî metirsî çêdibin. Yani baş birêz yani tu çi pêşbînî dike piştî ku piştî ku ev civîn hate encamdan û rewşa Sûriyê bi bi giştî û tu dibêje ev pêngav yan jî pêşinyara Bêdirson ya pêngav bi pêngav ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re tu çi pêşbînî dike çêbibe? Ê min baweriyê min de ji xwe bêguman yek ji tiştê esas vê pozîtîf em lê binerin yanî kombûna hinek welatê xwedî xwedî rol û û xwe wek navnîşan dikin hevalbendên miletê Sûrî baweriyê min de tiştekî giring e û ew pozîtîf lê dinerin û gereke xwedî rol bin. Me bi dîtinê xwe ji Amerîkiya re ji Ewropiya re Tim me tekezî heta ji ereba re yê me weke Eniya Aştî û Azadiyê hûn dizanin yanî mubaderek me hebû çawa rola rola welatê ereba vegerin mesela grîzê Sûrî de û camia erebî me tim tekezî dikir vê xwedî rol bin bandorek wa hebê bikarin wek dibêjê rola xwe bileyîzin. Birêz yanî ev nêzî nêzî 11 salan çêbûye li ser destpêkirina şoreşa Sûriyê heta niha tu çareseriyek ji krîza Sûriyê nehatiye dîtin eger em bêjin rewşa Sûriyê bi pêşveçûnên Ukrayna girê bidin tu dibêje tu girêdan yan jî peywendiyê di navbera pêşveçûnên Ukrayna û ev civîna ku hate encamdan tune ye lê hinek alî hene Hinek şirovekarên siyasî dibêjin peywendî di navbera civînê û pêşveçûnên Ukrayna heye. Eger em li ser helwêsta Amerîka di rojên bê de bi taybetî piştî pêşveçûnên Ukrayna gelo piştî pêşveçûnên Ukrayna û êrîşa Rûsya bo ser xaka Ukrayna wê Amerîka pêngavan li dijî Rûsyê di Sûriyê dibavêje? Wê rola wê di Sûriyê lawaz bike? Niha du tişt belkî cenabê te tiştek got ne min ne wilo gotiye min gotiye ev civat pîlankirî bû ji berî ji berî mesela Ukraynî pîlankirî bû yanî ez wek agahî didim ne ne mesela tehlîl e ev agahî ye ne tehlîl e cudabûn navbêna tehlîlê û agahiyê de ye ev civat pîlankirî bû ji di duwê kanûna yekê ve ji berî şerê li Ukrayna darbikeve lê darketina wê li demekî de Tiştê li Ukrayna û Cemîya Umûmî de ew têlê ekîd wek dibêje munaqeşek dî cida û xelk gelekî li mesela Ukrayna û û Sûrî lê dinerin mesela hinek girêdan mesela ve. Ji ber çi? Ji ber leystvanê îro şer dike piştgirtina vê rejîmê kiriye bi işkere ji 2015 ve zêdeyî carekî ragihandiye siyasî Vîtoat li hundirê Encûmana Navdewletî de pêk anîne, li ser erdê hemû çek bi kar anîne, ji ber çiqasî bikarê wekî dibêjê hîfazê ser vê rejîmê bike û vê rejîmê bihêlê, ew Rûs in ê îro nefsê wa li Ukrayna de. Bêguman yanî wextê biryarek navdewletî çêbe, mesela destwerdanê dibin û alîkirina bi rejîmê re dibe ji Rûsa û ji Êraniya û her wiha mêlîşyata ew dikeve berjewendiyê miletê Sûrî de. Lê gelo ev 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 bûyerê li Ukrayna çêdibe, teswiya wê wê heta çi radeyê girêdayî be bi meselê Sûrî ve ew pirsyarek diye em dikarin munaqeşê li ser wê bikin. Lê îro şert û mercê îro hene, mesela çareserkirina siyasî, daxuyaniya derketî, navaroka wê, komîta distûrî a heftê wê encam jê derkevin, wê bigê bigihê encam na, baweriyê min de gelkî zehmet e ji ber heta encam derkevin aliyê danûstandinê dikin, vê ew alî yek bawerî li cem wa hebe, a duê aliyê navdewletî ê destwerdan hundirê Sûrî de hene, Ew jî vê vê bigên peymana pevdû. Yek, bawerî navêna aliyên navxweyî Sûrî nînin, opozîsyon li alîkî û rejîm li aliyê dî. Di du aliyê navdewletî em hemû dizanin yanî Rûs wek û Îranî heta niha hevpeymanî navêna wa û hek em bêjin ev grûpa îro do kom bûne li Washington û a ji berî niha kom bê û bi ware belkî çendîn dewletê dî ê wek tê naskirin hevalbendên miletê Sûrî li hevkirinek nava de çêbê. Ew hevkirin nîne. Îro siyaseta gav gav ya tê fêmkirin heta niha belkî. Urdunî wek projek wa û berdewam e bi wê proja xwe de, mesela çawa bikarê penabera vegerînên deverê cida cida ji berî du roja ez bawerim wezîrê derve ê Urdunê li Tirkiyê bû munaqeşa mesela vegera penaberê li Tirkiyê çawa vegerîn her wiha ê Libnanê her wiha Urdun ê li cem xwe çawa vegerîn çawa bikarê fişarê bikê li ser rejîmê el Hinek tişt hene belkî lihevkirin ser çêbê. Mumkin e lihevkirin li ser wek hêzên navdewletî nabêne hevdû de li ser çêbê ji ber fişarên navxweyî ê li ser wa wek welat kêm bikin. Lê çareserkirina siyasî û mesela komîta distûrî ev dîtin tenê wê bikarê bidê pêş, baweriyê min de na. Fişareke baş e, vê em pozîtîf lê binêrin lê tenê têrê dike baweriyê min de têrê nake. Baş birêz, derbarê îstratejiyeta du welatên zilhêz niha destwerdanê di Sûriyê dikin û rola wan di Sûriyê de heye û jî Rûsya û Amerîkayê. Yanî derbarê îstratejiyeta Amerîka û Rûsya di Sûriyê de bi taybetî piştî pêşveçûnên Okranya niha çi tê çaverêkirin? Bi giştî. Gumana min de niha belkî bêhtir ewlewiyet Xelk mixabin rastî ke yanî din mesela melefê Ukranya bêhtir ê Sûrî. Hek li aliyê dî dêna xwe bidê melefê Eyranê û mesela hinek welat Îmarat taybet fişare kir wek biryara encûman vê mesela Hûsiya nêv de bê ehmî ji ber tesîra Hûsiya û mesela li aliyê dî Xelîc. Mesela Sûriya baweriyê min de mixabin yanî hek hek welatekî cidiyet şixul bikira biryarên va rojê derbas bûyî de li Cemîya Emûmî de bi kêmayî hinek mêlîşyatê hene li hundirê li hundirê Sûriya de ê hatine hek Hizbullah û Fatimiyûn û nizan çi bi deha navên derbas bûne. Hek welatek cidiyet bişixula belkî ew fişar jî wê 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 fişarek bêhtir xwedî bandor ba. Tevlî uqubatê Amerîkî hene û ew gavek îcabî ye ser rejîmê pozîtîf e ser rejîmê wek dibêje kesayetiyê rejîmê. Lê gumana min de vê vê va va meselên Ukrayna ê ê çêdibin. Teswiya siyasî gor yanî Tekîdatê bin bin ji zêdeyî cihekî tecrîbe heye, tecrîba Georgia heye, tecrîba Cezîret Qirim heye. Hinek parêzgehên girê Rûs dibînin heta radeyekî bi wê ve girêdayî ne. Li Yekîtiya Sovyet a ji berê ve bêhtirê xelkê tê de zimanê Rûsî diaxivin. Ê min wek kesayetî bawerî ni kesayetî ne ez dibêjim. Ez texmîn dikim ew wê wê heta radeyekî Hinekî heymena Rûsî û heta mufawedat û danûstandinê navbêna wa û Birêz, niha guhertinek çêbûye bi taybetî piştî pêşveçûnên Okranya yanî. Na na ez behsa danûstandinên siyasî jî dikim. Piştî îşê me ji mesela leşkerî nîne. Belê ez dixwazim behsa xalek gelekî giring bikim. Ew jî li ser hebûna her du welatan di Sûriyeyê de û bandora pêşveçûnên Okranya di Sûriyeyê de û dîtina çareseriyekê ji bo bidawîanîna vê krîzê li Sûriyê bi giştî. Yanî li Sûriyê Amerîka û Rûsya hemaheng bûn. Piştî pêşveçûnên Okranya niha Amerîka û Rûsya dijber in. Yanî dijatiyek di navbera her du welatên zilhêz û rola wan di Sûriyê de heye çêbûye. Bi nerîna te ev dijatî heta çi radeyekê bandorê li ser rewşa Sûriyê bike û li ser dîtina çareseriya çareseriyek siyasî ji krîza Sûriyê re? Bêguman bandora wê nelihevkirina wa û hebûna wa yî ser erdê bandora wê nîgatîv e ne pozatîv e. Wê wê ne ji berjewendiyê berjewendiyê çareserkirina siyasî bin. Ji ber her yek ji wa dikarê fişarê bike, dikarê wekî dibêje nehêlê çareserkirina siyasî heta dawiyê herê serî. Hevkirina wa gumana min de bi gelek mesela de bêhtir dikevê berjewendiyê Sûriya de ji ber lihevkirina wa dibe sedem çareserkirina siyasî hinekî pêş ve herê. Ji ber ti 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 lê binerê biryarên werin standin vê Rûs vîto pêk neyne. Hek û zêdeyî carekî vîto 16 cara Rûsa vîto bi kar aniye. Hek li hev bikin belkî ew vîto tune bê. Yek, di dol aliyê dî li ser erdê Rûs bi hêzekî bi hêzekî leşkerî zexm bi qewaidê wê li timamî belkî vê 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 niha. Jimar belkî ne ne gelkî li bîra min de çend qaîdên Rûsî li hundirê Sûrî de lê jimanekî gelkî fireh û mezin qaîdê Rûsî li timamî Sûrî de bela bûne. Hebûna Amerîkî leşkerî ne wek ne wek hebûna Rûsî ye. Yanî hûn dizanin deverin diyar de wek dibêjê tenê Amerîkî li hundirê wê de. Adî rejîmek heta niha mixabin yasayên yasayên navdewletî têkiliyê pê re dike, endame li encûmana navdewletî de ew ya Rûs piştgirtina wê dike û ya Rûs wek şir'iyetê dê hebûna Rûsa li hundirê li hundirê Sûriye de. Ji ber ji ber heta proje em bêjin wek proje heta pêş diherê proja miletê Sûrî vê çareserkirina siyasî pêş diherê ê bûye sedem ev destwerdanê li hundirê Sûrî de çêbû û hebûna va hêzên navdewletî li Sûrî de gumana min de vê tune bibe heta tu bikarê va hêza derxê ji derveyî Sûrî û çareserkirina siyasî pê re were. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Hewas Se'dûn, hevrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve û Diplomasî yê Bereya Aştî û Azadiyê ji Almanya tu li gel me bû zor spas li ser amadebûna te.